انجام هفت روژên pêngava mirovahî û ewlehiyê. Fermandariya giştî ya hêzên ewlekariya hundirîn an ku asayîş îro pênçemê encama heft rojên pêngava mirovahî û ewlehiyê eşkere kir. Li gor daxuyaniya asayîşê di hundirê vê hefteyê de ji sedî pênciyê kampa holê hatiye paqijkirin. Asayîşê amara xebata vê hefteyê wiha rêzkiriye. Di nav de 15 jin 121 endamên Daişê hatin girtin. 16 xendeq û tunelên ku Daişiyan xwetê de vedişart û di wan de ji kampê diraviyan hatin vedîtin. Gelek alav û haletên kolana xendeqan hatin dîtin. 119 konên ku wekî navendên rahênanê, dadgehên şerîetê û jûrên îşkencekirin û kuştinê dihatin bikar anîn hatin rakirin. 48 telefon û tab, kompyûterek û du hard hatin desteserkirin. Cercûrek berrikên çeka M16 û taximekî leşkerî yê nîşaneyên artêşa Tirkiyeyê û alaya Tirkiyeyê li ser hatin dîtin. Asayîş her wiha amaje bi wê yekê dide. Li gor lêpirsînên destpêkê têkiliyeka xort û rasterast di navbera Daişiyên kampê û yên herêmên dagirkirî de heye. Ji 25 tîrmehê ve hêzên ewlekariya hundirîn an ku asayîş dest bi qonaxa duyem a pêngava mirovahî û ewlehiyê kiriye. Armanca vê pêngavê paqijkirina kampa holê ji komikên veşartî yên Daişê ye.